نوا ترکیه آمادهکارین هلبژارتنێکە تۆڕە دوێمینە سەرۆکوماریە تێکردن لە ئالیەیەکێ مەترسیەکە زێدە یا ڕێژیمە فاشیست و سەرۆکێ وێ ئەردوغان هەیە لە ئالیەکە دنجیم مخالفت هەوڵ دەدە بە ئەرێکردن و بە دەنگداینا قلیجدار و vê carê dawiyê li dîktatoriya Erdogan wereanîn li hemberî vê yekê bazarek û atmosfereke bi alos li nava Tirkiyeyê heye ji xwe li dervê welat jî êdî tenê roşek mayako wê dengdayina ji bo tora duemîn a serokkomariyê bi dawî bibe hem wextî vê yekê partiya cepên kesk hem li Bakurê Kurdistanê û hem jê li nava bajarê Tirkiyeyê ji bo têkbirina faşîzma Erdogan xebatên xwe yên propaganda yên hilbijartina tora duemîn a namzetiya ji bo serokkomariyê û têkbirina Erdogan didomîne di nava atmosfereke bi vê awayî de Türkiye berbe hilbijartineke bi çi awayî ve diçe girîngiya hilbijartina serokkomariyê ji bo Tirkiye, Bakurê Kurdistan û welatên cîran wê xwedî taybetmendiyeke bi çi awayî be em ê îro hewl bidin di xeleka bernameya xwe ya hilbijartin 2023 de jî bi rêya mêvanên xwe balê biçişînin li ser vê yekê û bi vê awayî bernameya me dest pê dike. Berêbînerên hêjema gotemî îro li ser girîngiya serokkomariya li Tirkiye û demeke ku tenê 5 roj ji bo vê yekê mayîn de pêvajoyî berbikîjan aliyan ve diçe li aliyeke din operasyonên qirkirina siyasî û zextên li ser civakê jî di asteya herî jor de ye ji bo vê yekê mêvanê me ye îro jî Birês Nusrettin Maçîn rêveberê Partiya Komünîst ya Kurdistanê ji bajarê Rihayê mêvanê me ye. Birês Nusrettin em destpêkê dibêjin ji bo ku hûn bûne mêvanên bernameya me em spasiya we dikin û hema em ji wê yekê dest pê bikin. Niha di nava rojên dawiyê de operasyonên qirkirina siyasî hem li nava Bakurê Kurdistan û Tirkiye di astekê pir zêde de derketiye pêş di atmosfereke bi vê awayî de li bajarê Rihayê heman bêjin niha amadekariyeke bi çi awayî ji bo tora duemîn a hilbijartina serokkomariyê têkirin atmosfereke bi çi awayî heye? Ez destpêkê de ji weşana wê û xebatkarê we şopandarê we re birêzdarî silavê xwe dikim. Wekî wezîhanî ziman li Tirkiye de hilbijartinekî serokkomarî dibe lê ev hilbijartin ji yek hilbijartinekî serokkomarî wê da ye ji bo kî ev yek mirov pergala yek mirovayî li Tirkiye'de ev 8 salên dawî bi rastî di her awayî de civakê têk bir. Yani di alî siyasî da em bêjin ahlak neyişsin, em bêjin hukuk neyişsin, aborî neyişsin. Ji bo wî her tişt dema ku destê yek mirovkî da be û ew mirov zî ew ka wî helwestê wî û nêrînê wî û fêma wî û em bêjin dijî Kurdistan be ev bixura tamamê civakê bandorekî neyînî li ser çê dike. Em zanin ku ev 8 salê dawî li Tirkiye, li Bakurê Kurdistanê, li Rojavayê Kurdistanê, li Başûrê Kurdistanê her dem sereke hem alî leşkerî da hem alî diplomasî da bi her awayî li ser dijminetiya Kurd û Kurdistan siyasetekî hate meşandin. Hata yek merheleyekî li Tirkiye'de ki dijî desthilatdariya AKP û MHP li medya civakî be, rojnamevan be, çapemeniya nivîsî a Gürselî. Di her warê da tu yasayê xwe ku ana em bêjin ew kêdanin yasayê ku ana henin û wan bi xwe ava kiriye wan yasa zî ew nakin. İhlal dikin. Gorman yasa zî ew nakin. Mesela îro car zî li Tirkiye li bajarê Mersinê, Antalya'yı, İzmir'i
28 وکی کملا گرتین سیاسی توای در operasyon kırın. Bəli. Operasyon eki kırın. De aynı zamanda ve ki Ahmet Spor Carzi çarda murabevi götün bin çap kırın. Bəli, hər li Merdinê jî. Hazım vabeje. Bəli. Hər li Merdinê hebû li Tekirdağê ji ber wî yekê ez dibêjim û tişta ku mereq jî dikin ew niha ji bo hilbijartina serokkomariya tura duyemîn tenê 5 rojmane di nava her ku roj êdî ber bi dawiyê ve diçe ev pêla operasyonên qirkirina siyasî hîn zêdetir dibe. Gelo rejimî bikare bi rêya van operasyonên qirkirina siyasî xelkê ku dixwaze here li ser sindoqan pêşî lê bigire wê bikare be bi rêya van zextan carekê din textê xwe deshilatdariya rejimê sağlam bike. Yani ev operasyonu van her dem devam kırın. Beri çarda Gulanê dazî Carci Prik Rojnamevan vekî parêzger vekî şanoger hatin bin çav kirin. Divî pêvejoyê de ew ê berdewam bikin. Lê em dibînin ku li hem dervê welat li Ewropayê ev hilbijartin gelê me pir giring dibîne. Eva hilbijartinekî normal nîne. Hilbijartinekî dîrokî ye. Yani em zanın ku ev diktatörü hetanî neçe li Türkiye'de em bêjin şertên demokrasî, şertên aştî ve kevî avakina wî zor e. Ji bo wî pêşengê ewka me da sereke em bêjin divê ku ev serokkomarî here. Ji bo wî tu dema ku di nav civakê da zî ew dikî gel bo xwe dibe bi vî mirovê ra ev diktatörî ew ê demkî dirêj ne mümkün e berdewam bibe. Ji bo wî gel belkî em bêjin kolandana lê dema ku tê berhevdû em bêjin şevbirêkan da em bêjin qawan da em bêjin civênên wekî dinê dema ku qala hilbijartinê dibe gel dibe pêwîst e ku her welatî ki here ser sandoqan dengê xwe bide û ji vî diktatörî em xelas bibin. Em hetanî vî diktatörî xelas nebin aborî ya Türkiye zî ser rast nabe û alî siyasî û civakî da zî normalleşme aramî ki çêbûna wî ne mümkün e. Ji bo wî ev hilbijartina serokkomarî pir giring e. Ji xwe birêz maçîn em ê werin li ser giringiya vê hilbijartina serokkomariyê lê beriya ku em derbasî wê beşî bibin ez dixwazim her têkildariya rewşan ha li nava Tirkiye em hinekê bînerên xwe yên Ronahî TV serwext bikin. Divê çarçovê de we ji anî ziman operasyonên qirkirina siyasî zext hene wê zêde dibin lê li nava kolanan dengekê ku divê em biçin li ser sindoqan dengê xwe bikar bênin û dawî li vê rejimê bênin jî derdikeve pêş. Lê dema di nava roşên dawiyê de mirov lê temaşe dike li aliyekê bazareke pir qirêj jî tê meşandin hem di navbera Tifaka Cumhur û hem jî di nava Tifaka Millet de jî ji ber ku ya xuya dike di nava vê dema ji çardeyê Gulanê heta 28 Gulanê de stratejiyeke faşîzmê derdikeve pêş li ser hestên nîjadperestiyê dixwazin êdî Tifaka Millet jî dixwaze li ser wê hestê vê hilbijartinê qesenc bike. Hem wextê vê yekê Partiya Çepên Kesk jî em temaşe dikin li Bakurê Kurdistanê xebateke zêde ya ji bo dayîna famkirina çoyna li ser sindoqan û têkbirina Erdogan dide meşandin hûn vê yekê çawa dibînin çawa şîrove dikin. Yani bi rastî li Tirkiye 8 sale ku konseptî şer hatiye avakirin hem ber Kurdistanê Türkiye'de partiyên siyasî apergalê em bêjin hemû aliyan da nirxên nîjadperestî pir zêde bûne lê em di vî bawerî danin ku hemû li ser dijmeniyetiya Kurdan siyasetek nîjadperestî dimeşînin lê wekî Kemal Kılıçdaroğlu di vî serokkomarî da
ser bikeve ez divî bawerî dame ku de ev pêvejoya ku 8 sal para hîştû û tu serkevtî wî çê nebû. Hem alî siyasî da ji bo pergalê zî çê nebû hem alî aborû û civakî da. Ji bo wî ev pêvejoyê da ev royê çend royê dawî da em mize dikin wekî dibin ata îtîfaqî divî îtîfaqê da zî hilweşandinekî çêbû wekî Sinan Oğan Brez maçin her hema tekildarî ittifaqa ata ez bêjim ji ber ku tiştên ku têm merakkirin tekildarî yekê pir zêde ye wekî we ji anî ziman ji xwe doh jî di ittifaqa atayî de partiyên ku hene bi awake fermî hema piştavaniya xwe ya ji bo Kılıçdaroğlu anî ziman o gotin ew ê di tora duyemîn a serokkomariyê de namzetê ittifaqa millet Kılıçdaroğlu ku weke demokrasiyê temsîl dike piştavaniya wî bikin lê namzetê serokkomariyê yekûvan her du partiyan destnîşankirî ragihand ku ew piştavaniya Erdogan bike li gorî we ev dibendiyeke di navbera partî û namzetê wan yê serokkomariyê ittifaqa atayî de yan jî weke stratejiyeke ku ittifaqa ata ji xwe re destnîşankirî. Em bêjin wekî alî dinê dazî ew kevî gokê ez ê îro daqyanî bidim. Özdağ. Ümit Özdağ. Daqyaniya xwe taluk kir ew ê sibe daqyanî bide. Di nav wan da zî dibendî çêbû. Lê mesele ew sedî pênc deng em bêjin ew biryar bidin kîjan alî zî ew wekî hemû deng ji wî alî re naçin. Ew deng divê bela bibin. Divî hilbijartina çardehê gulanê da gor min ew hilbijartin ne hilbijartinekî rawa çêbû di her hawayê da bi hîle û ew kirin û wekî bi kontrol bi zanebûn xwestin ku vî hilbijartina serokkomarî bibin tura duyemîn. Eva em ku da zanin yani em bêjin destpêka vekirina sandiqan da sedî 6 ta destpê kir û hate sedî çil û ne pêncî da ma. Li wê qet zêde nebû lê Kemal Kılıçdaroğlu a Millet İttifaqî hinkî zêde bû. Li ser sandiqan pirîk sandiqan em bêjin ya sedî 95 deng hatine avêtin. Hinkî sedî 98 hinkî sedî 100 hinkî li ser sedî û 100 zî havêtine. Yani em bêjin cî ku hîlet tu nebe cî ku dizî tu nebe tu carîkî yani sedî 98 sedî 100 deng tu welatî da heten ana natiya avêtin. Ji bo wî ev hilbijartina çardehê gulanê gor min nerawaye. Gor min nerawaye ew tura duyemîn ji bo serokkomarî da ez vî bawerî dame ku eger wekî muhalefet wekî Millet İttifaqı ji ra dibêjin û partiya çep û kesk wekî Rêya Sêyemîn ew xwedî sandiqan dernekevin ew ê car zî hîle û dizî İttifaqa Cumhur ew ê bikin. Ji bo wî divê ku em xwedî sandiqan derkevin û divê ku em her welatî îra bêjin ku me bêjin yek dengekî zêde oka wî giringiya wî tune her dengekî giringiya wî pir zêde ye ji bo kî pergalekî aramî were ji bo kesû ku bi keda xwe em bêjin karker, karmend, cotyar wekî kesû ku teqewut bûne ji bo kî debarekî mirovahî ava be divê ki Türkiye bikeve pêveciyekî aramî. Ji bo wê ev hilbijartina serokkomarî da
پر گرینگه ام زانن کو مثلا می بینگه مثلا کرد و کردستان چاره سر ناکه لترکیه ev 8 sale davi politika nijasperesti pir zede ew wekî civak wekî jer bidin civakê yani civak bir nijasperestî û dijmenetiya Kurd ta hatta merheleyekî bi rastî zî ev tişt wekî normalleşme em dibêjin aramî çê nebe ev civakê da pir tiştê nebaş tişê xeter ew çê bin Birêz maçîn gel dengê me dibî ew bikim wekî do li İstanbulê li camîkî da wekî melekî dema ku wez dide dibe çekê xwe amade bikin ava çi watê ev hêzên xwe paramilîter bikeve devrê ji bo wî divê ev hilbijartin ji bo hemû welatiyan û herî zêde zî wekî gelê Kurd wekî bawermendên Elewî divê giringiya wî hilbijartinê zanibin û herî ser sandoqan dengê xwe bikar bînin. Ji xwe weke we janî ziman ew gotinên ku melayên AKP'yî em nabêjin melayên ku bi baweriya ola İslamî yên ku wiha zan didin em ji zêde bêjin melayên AKP'yî ji niha de sinyala vê yekê didin ku ger Erdogan nebe wê rewşa Tirkiye bi ça awe bibe ew vê yekê qebûl nekin lê ji ber ku dema jî pirkê maye ez dixwazim du pirsên têkildarî çûyînan li ser sindoqan de û giringiya vê hilbijartinê ez ji we bikim ya yekemîn em hema bila têkildarî wê yekê be niha dema ku ez temaşeyê navê başerên ku herî zêde neçûna li ser sindoqan dikim yek ji wan başerê Rihayê ku di rêza şeşan de cihê xwe digire ji bo ku ev kesên ku neçûne li ser sindoqan bêhêvî bûne û bikaribe em bijin Qiliçdaroglu hem ji İttifaka Millet û partiyên muxalefet bikaribe van kesan bide îxnakirin stratejiya ku esas divê li ser balê bikişînin li ser çi ye yek bila têkildarî vê yekê be û pirsa duhemîn jî ez dixwazim têkildarî hilbijartinan li derveyê welat ku dengdanên ku niha pêk tên ji bo tora duhemîn a serokkomariyê ji we bikim د دنگدانên li derveyê welat de heta niha di roja çaremîn de dema ku em temaşe dikin di asteke pir zêde de ji tora yekemîn zêdetir xelk diçin li ser sindoqan û rêja kesên çûyîn li ser sindoqan li gorî heta şevê din saet di 11 şevê de milyonek û nîv derbas kiriye hûn vê yekê bi çeyekê vekirî didin û gelo êdî welatiyên li derveyê ku dengê xwe bikardînin ketin wê ferqê de ger Erdogan were li ser desratdariyê an gur ser desratdariyê bimîne ve rewşa Türkiye ber bi ku derê ve biçe? Yani bi rastî tura yekemîn da heşê hemû hem nav welat da hem dervê welat da wekî tura yekemîn de ew Kemal Kılıçdaroğlu serkeve ew film zêde çêbûbû li Ewropayê da zî em zanin ki sadî pêncî sê dora pêncî sê dengê xwe bikaranî tura yekemîn da li ev çend roya ezî wekî Ewropa qasû têkilî min henin meze dikin pir zêde giringî didin vî hilbijartinê û çûndira ser sandoqan ana da nîzêkî milyon û 600 derbas kir û wekî em bêjin 24 meyê da wekî ew kuvan da xelas dibe lê gümrükê da hetanî roya dawî karin dengê xwe bikarbînin evyazî ez bêjim lê Rihayê da ew ka encamê hilbijartinan her dem wekî em bêjin dewlet diyar dike wekî eşîrê Rihayê em bêjin herî zêde evkî wekî dibên ya nav bajarna lê wekî gundan da eşîr pir ew kêwan neçûn ser sandığa. Aduyemîn Riha di nav dewlemendî da herî zêde xêzanî dijî hena dema em bêjin demsaliya karkeran hena no dest pê dike lê Riha hilbijartî wî pirêkî wî her dem li dervenin yani ev hejmar ji 100,000 zêdetir e ji bo wî
divê ku bi rastî hem bi çapameniya ruhayê bajarî û hem em bijin li ser medya civakî û em bijin hinkî saziyên sivîl divê ku her welatî hîşyar bike ku di ev tura duyemîn da her ser sandiqê ji bo pêşerojê hinekî em bijin civak nefes bigire aramîkî wekî aştîkî navbera civakê da ziçêbe ji bo wî ev hilbijartin giring e banga min hemû welatî ruhayê ra heye ku her welatîkî zanibe ku ev hilbijartin di pêşerojê da jiyana wî ev tercîha jiyana xwe bike ji bo wî giring bigire û here ser sandiqa. Nusretîn Maçîn rêveberê Partiya Komûnîst a Kurdistanê ji bajarê Rihayê bo mêvanî bernameya me ya hilbijartin 2023 û em careke din jî dibêjin ji bo kombûna mêvanî bernameya me gelek spas. Ez jî spasiya xwe ji we re dikim. Ji weşandarê me re zî rojê aştî dixwazim. Gelek spas. Berê bînerên hêja îro jî di bernameya hilbijartin 2023 de me hewl da tura duyemîn a hilbijartina serokkomariya li Tirkiye ber bi qonaxeke biçe awê ve diçe û giringiya serokkomarî û erka serokkomariya li Tirkiyeyê jî bi rêya mêvanê xwe hewl da bi we bînerên hêja re par ve bikin. Em li vir digêjin dawiya bernameya xwe dibêjin heta sibe careke din werên pêşiya we bimînin di nava xêr û xweşiyê de her şad û baxtar.